Diyalektika mirin û nefretê. Mirin nîşana vemirandinê ye û bereva jî çalakiya tevgerê ye. Xewndaran nîşan dike, game bi dû jiyaneke kêmderd ketibûn û çêkerê mirinê kuştinê fêr bûn û xwe bi baweriya olîva biçek û rext kirin û pêşiyên wana baş zûrdariyê bi xelata xwedayî ve girêdan. Dema wana deqê fêr kiribûn û wana kiribûne ji ol re pasvanekî û ji erdê re têbirin Xwedê. Em meyze dikin çawa bawerî dibine şûrekî dirêjkirî di destên yên pêbawer de û wana ji mirovahî û dilnermiyê ve rizgar kiribûn û hiştibûne bibin hewesdarê xwînê û çawa dîroka dirindî bi pirbûna sînaryoyên xwe ve dubare dibe û şanoya pêkhatî bi kiryarê lîstikvanên xwe yên rastîn ve li ser erdê de dijwar dibe. Çawa ol dibe sînaryoyekî li ser depê rewşê de bi tîpdarî tê biqaranîn, birêya lîstikvan, qurbanî û kujeran ve. û li vir jî huner beramberî bûyera a tê jiyankirin bin dikeve û roman jî li pêş kesên yên êşkişan dine bin dikeve û nivîskar jî li rex hevgariyê kesên din de bin ketin, ji birî yê ku rewş bi hûrgiliyên wêna ve jiyan kiriye. Di wê de û di wî de bîngehên hevgarî û lîstina afirînerî bi heman demê ve temam bûye. Bi ew qasî kîn mêjiyên takesê tundrew hatibû birin û ji rewşa wî ya mirovî hatibû derxistin. Yê bi siruştiya xwe ve ji dîtina xwîn û laş ve dilerize. Wî ji her tiştî ku bi cenav ve hatiye girêdan rû dike û dibe ku gotara nefretê bi derbasbûna dîrokê ve hatibe biqaranîn ji bo ku mirov ji mirovahiya xwe dûr keve û bi baweriyê ve bi kûratî ve bêne girêdan. Ta ji bo wana re bibe li ser her tiştî. Ji ber vê yekê qurbanî zêde dibin li gel berdana ragihandinê ji vê cureyê ji gotar re. Bi berdana jehriyê bi taybetî li ser pirbûna şêweyên peywendiya civakî de. Karanîna ol di kuştinê de bûye bazirganiyeke belavbûyî, qezencê tîne û bikaranîna ecnîdeyan bêhtir hêsan dibe birêya perekirina komên olî ve û rûmendariya wan birêya mîrên wana ve û kanîbûna wanî gotarbêjî di kişandina bijardeyê xortan bihemî şêweyên heyî ve. Bandora rewanbêjiya heyî bi gotara olî re dixebite li ser bi destxistina ramanê takesê bilmez û mistûgere ku ev dibe ji kevintir alavên bi bandor li ser hizr û hişmendiyan ve ji kevnê dîrokê ve û hemî bîrdoziyên gelemperatî li ser şopê wana meşîn di pîrozkirina xwe û berve pêşkirina hînçkarên xwe ji bo nefretê ji aliyê dijî xwe ve û bihane dabûna wan jî bi kuştin û çavtirsandina kesên yên nil gorî bîrdoziyên wana ve û gelek kes bi navê ol miribûn wekû gelek kes jî mirin bi navê zorenga qatî ve û di vir de em dibînin ku sivîlbûn tenê bergeke di dema ku yên hişmendî û hatinan zef dikin dijminatî û nakokiyên bêdawî di nav xelkê de gurtir dikin.
و دەستێ بێدۆزیان بقەستی سەربەرژێر کاری و زۆرداری بێ بەرهەلستی کرibû و em dikarin agahdar bin ku pêşesazîkirina çavtirsandina olî li ser bingeha nefreta pîroz hatiye durustkirin û eger mirovekî oldar bi dest xistibû û hizrê wî vegirtibû wê di her derfetê de amade be ku êrişê kesê ji wan nefret dibe bike û ev tişt hebûna sivîlbûna rastîn mandele dike lê li paş hevokên bedew de kêmbûna evîn û pirbûna axaftina hingîvîn vedişêre û dulaniyê wisa dibe nexweşiyeke bilez belavbûyî û di vir de helbestvanê Brîtanî George Gordon Byron dibêje nefret ew hestê herî dem dirêj e û bêsînûr e xelk di kêlikekê bilez de hez dike lê bihêminî û bênfirehî nefret dibin tiştê ku em li dûr wê dizîvirin ew pêgerîna li ser qonaxên nefretê û cîgirbûna wê di nehestî de û piştra rabûna ragihandina raberkirî bi lezdayîna xelkê li ser nefretê bi cûreyên wê û danînê wê mîna azadiya derbirînê çi terorek pêkbûyî ku birêya wî hestê sitembarî di hundirê Hizr de gur dibe û ev yeka bi demê re tê guhertin û dibe vexwendinekê ji tolhildanê re û berî wê tê birin bi lêdanên zorkar ve ji aliyê armancbûyî re ji ber vê yekê çespandina raman û cîgirkirina wî di hundirê ta kesê bawermend e destê wî tê berdan û barê wî ya mayînbûyî tê danîn û çendîn ku min yên bikarhatî di kuştin û wêraniyê de pirin ji ber ku tim zemîneke dewlemend ji mezinbûn û uzayîna wana re heye bi taybetî hebûna ekranên ragihandî û rêya pargirtina wê ya layangirtî ji ber cengên navxweyî pişta xwe dide artêşbûna ragihandinî Sûrî û Kurdistanê wek nûbûne û dubarekirina zorenga Sinnî Şîî birêya biraderên Misliman û rejîma El Esed û Kurdistanî birêya nefretbûna Ocalanî Barzanî an Barzanî Talbanî dewlet hene wê çênebana eger rûparta nefretê yê wan demezrandibû neba wek nimûne Tirkî ji ber ku pala xwe bêsînûr dabû li ser nijadperestiyê ta piştên hêza xwe bi wê damezrîne birêya nefretbûna hêmana Tirkî ji çi kesê ne Tirkê pak ra û kuştina mirovê Kurd ji ber ku bi netewa xwe girêdayî ye ji bilî ew Kurdê yê kurdîtiya xwe mandale bike û xwe wek Tirkekî bibîne wê çaxê mafê wî ya ku mîna Tirkekî nepak bijî û birêya girêdana erebîtiyê bi Îslamê ve dewletên erebî ava bûn û netewa wê ya liyangirtî bû mîna şûrekî dirêjkirî li ser stûyên kêmnetew û netewên ne-ereb de û li Ewropa û cîhanê heta niha nefretbûneke hundirî ji cihûyan re heye û dijminatiya Samiyan rewşeke jiyanbûyî ye û nikare yê cihû cihûtiya xwe aşkere bike ji ber ku li ser xwe ji kuştin û êrişê ve ditirse û her wiha rabûna rastê tundrew û vegera bîrdoziyên netewî em di cîhanekê de ne li ser nefretê ava bûye û ev tişt mîna tişteke xuristî binav bûye
û çavkaniyên terorê têne kedîkirin bi serpereştiya gelek dewletan bi awayekî nepenî û bi taybet dewletên yên dibêjin ku em şerê terorê dikin û armanca ew terora a ku sînoran derbas dike ew e bîrbûna dîroka dirindî yê ku nehatibû dîtin û li vir jî feylesûfê helbestvanan bavê Ela el-Maerrî ûl dîtibû xapandin û endezeye desthilatdaran kar anîbûn ji bo armancên xwe yên bi qezencê vegirêdayî û hişmendiyan serdest kiribûn ji bo bêne kedîkirin ji devê rûparta nefretbûnê dema got şiyar bin ji ber ku olên we ji pêşiyên we vaye xapandinekin û em li vir jî meyze dikin ku her nefretekê mînakên wê di dîrok û bûyerên xwînî da ye û ji dergehên ew demborîna ya hatibûye siyasetkirin vaye ew rûparta ragehî ji bo nefretbûna ragehê beramber derketibû ji ber hîn bermayên xwe hene di cîhana sivîl da berî cîhana paştemayî ji ber ku dirêjbûna rastê tundre û dijminatiya samiyan hembêzkirineke pêşî ye ji her girtin heviyeke dibe ku li deriyan bixe bi derbasbûna demê ve û em dikarin nefretê mînandin bikin bi wê xwarina yê li ser agireke hêdîka tê kelandin li rex rewşên yên raman û nêrînan de afirînin û wêna jî zef dikin û ew rewş bi erdnigariyê ve da rizandiye bi taybetî ve ew navçeyên gurbûyî bandora xwe li ser sînorên yên hatine danîn dikin û rewşa guherbar qameyên ji kuştin û sazkirina dirindîtiyê li pêş kamîrayan de aşkere kir û rejîmên zanistdarî di rojhilata navîn de bi ser neketin û nikarîbûn rewanê ragehî qut bikin û tenê xwe bi bergê zanistdariyê û sîstema komarî ve veşartibûn lê bi rastî ve xwe di paş têgehên parçebûn û nakokiyên olî ve parastin û her wiha pala xwe dabûne li ser paşmayiya ji dîtina wana ji rejîma fermandariyê re ew bi xwe ji qeraliyê ve nêzîktir e û ji rejîma komarî û yaseya sivîl ve dûr e û çi ramangirên xwedan cergê bilind nedîtibûn ta ku bikar bin ew ramangir bi zîrekî û wêrekî mîna Nêtşa, Rînê Descartes, Hildegard, Jean Paul Sartre berz bibin. Sedem ew e ku raporta ragehî a tundrew û bîrdoziyên gelemperatî a sosyalîzm li hemberî çi pêngav an şoreşeke zanyarî da sekinî bûn.